کوردستان وارێ بەدە و نازدار ژینگەها مرۆڤاهیێ و خودیە دیرۆکە هەزار ساڵان ئەردنیگاریە کوردستانێ بە گەلێک دەبەرێن خۆیان دیرۆکی بالا مرۆڤان دەکشینە بەرماهیên دیرۆکی و گوند و وارên kevnar nîşaneya bedewiya axa Mezopotamyayê ne. Li welatê me hin dever hinek û nasnameya xwe ji dîrokê digirin. Dîroka kevnar şikil dide hebûna van diyaran. Ji xwe ev ax û av, gelî û newal, şirav û kanî ber bi dîrokê ve diherikin. Jixwe roj ji van diyaran hiltê, bi tîna rojê jî dilê mirovahiyê germ dibe. Dîrok xwe dispêre vê axê û xaka Mezopotamya bi dîrokê re şêmber dibe. Vaye bernameya bermahî gonê xwe li wargeheke cuda ya dîrokî vedide û bi dîmenên gelekî taybet re we rûbirû dihêle. Dîrok hin caran mirov ber bi cihên taybet vedibe ku mirov dikare zayîna mirovahiyê û avabûna cîhanê fêm bike. Ev erdnîgariya haniya ku hûn dibînin jî yek ji wan deveraye. Em bawerin ji xeynî şêniyên herêmê tu kes ev cihê bede û taybet nedîtiye. Ev der gundê Emrû de, ev newala ku av jê diherike, ava ku jiyanê dide gelî, şirava ku dîmenên bê hempa derdixe holê û ev wargeha dîrokî û kevnar. Gundê Emrûd bi ser navçeya Qosera Mêrdînê ve ye. 13 kîlometroyan dûrî Qoserê ye. Her wiha ji Mêrdînê jî 20 kîlometroyan dûr e. Wekî di dîmenan de jî xuya dike ev der gundekî dîrokî ye. Têgotin ku dîroka vî gundî diçe heta dema Nemrûd. Ji xwe wisa xuya ye navê xwe jê ji wir girtiye. Li gund kelheke dîrokî û qesreke kevnar hebûye. Lê niha tenê bermahî û kavel jê mane. Gund di sala 1994 de rastî zilm û zora dewletê hatiye û hatiye xerakirin. Şêniyên gund ancak piştî 10 salan careke din vegeriyane ser ax û ava xwe. Wekî me anî ziman ev der gundekî kevnar e, lê belê taybetiya wê ne tenê dîroka wê ye. Her wiha ev gund xwedî xwezayeke gelekî dewlemend e. Ev der wekî perçeyeke bihuştê di nava çolistana beriya Mêrdîn û deşta Qoserê de wekî stareyek bêhempa ye. Darûberên wê, kanî û robarên wê, dehl û deviyên wê van çiyayan dixemlîne. Li hember xweşî û geşiya wê mirov heyran dimîne. Kaniya serê dehlê çavkaniya xwezaya bede û stargeha nîştecihên gund e. Ev ava ku ji quntara çiyê dizê û diherike jiyan daye vê erdnîgariyê. Kanî û robarên ku zemanê berê nediçikiyan li keviyên xwe gelek aj digerandin.
دیرۆکانیا سەرێ دەحلێ دەما دەم ساڵ دبە بەهار هێژ گۆرتر دبە و ڕەنگێ ژیانێ خۆشتر دکە. دداویە نەواڵێدە دبە شراب و گوڕەگوڕ. جوخوا تایبەتیە وێیە هەری مەزنجی ئەڤە. ئەف شراڤاهان بووە ڕەمزە گوندێ عەمرود. ڕۆبارێک و li binê gundê Emrûd dibe şirav deriya herikî naxwe tiraverten ava kiriye. Ev tiraverten dema mirov ji nêzik ve dibîne ji tiravertenên Pamukkale'yê rengîntir xuya dikin. Gundê Emrûd yê ku di nava çarçiyayan de hatiye avakirin tê gotin ku xwedî dîrokeke gelekî kevnar e. Nîşaneya vê dîroka kevnar jî qesra Bega ye ku tê gotin berê 1300 salan hatiye avakirin. Lêbelê ev qesrahan ji ber ku xwedî lê nehatiye derketin wekî kabilan xuya dike. Di nava qesrê de ji bîstan zêdetir ode hene û cihokên avê, aşên avî û zindana qesrê hêjî li ser piyane. Heta niha zêde lêkolîn li ser nehatiye kirin, lê ji berê ve wekî qesra Bega tê nasîn. Di dîroka nivîskî de jî kêm tişt li ser hatine nivîsîn. Ev qesra newaze li qadekî gelekî fireh hatiye avakirin. Di çêkirina wê de kevirên birandî yên herêmê hatine bikaranîn. Di dema xwe de ev kever bi quweta mirovan ji serê çiyayeke lê anîne û ev qesir pê avakirine. Qesra Bega ji qesra navendî û ji avahiyên ku li derdorê hatine çêkirin pêktên. Di dema xwe de hewşa qesrê hebûye û di nava hewşê de zindan, sarinc, axûr û hinek bermahiyên din hebûne. Li gundê Emrûd her wiha kelehek bi navê Kela Nemrûd heye ku dîroka wê diçe heta berî Zayînê. Niha ji vê kelehê zêde tişt nemaye, lê hêjî bermahiyên kelehê li serê girê Nemrûd ji xwe re cih dibînin. Têgotin ku Nemrûd bi xwe hatiye vî gundî û ev keleh ji xwe re ava kiriye û wekî havîngeh bikar aniye. Anegorî, Nemrûd dema di van herêman re derbas bûye, her tim li vê kelehê bêhna xwe vedaye û dema xwe li vir derbas kiriye.
دەمامە بەحسا گانیا سەرێ دەحلێکر مەگۆ گەلک ئاش لەبەر دیگەریان دێزانین و هەریکێم هەفت ئاشێن ئاوی لە گوندێ ئەمروت هەبوونە هێژی بەرماهیم 5 ئاشان لەسەر پیانە و کاڤلێن وان خویا دکن ئەڤ ئاشێن دیرۆکی نەتەنێ گوندێ ئەمروت هەروەها گوند و وارێن دەردۆرێژی تێر دەکردن ji gelek deveran genim dihat û li van aşan dihate hêran û dibû ard. Ji xwe ev yek bi tena serê xwe jî dewlemendiya vî gundî nîşan dide. Mego Emrûd di nava çar çiyayan de hatiye ava kirin. Mirov dîroka kevnar netenê li nava gund hîz dike, herwiha ev çiyayên derdorê jî bi bermahiyên xwe xwedî dîrokeke kevnarin. Li milê rastî yê gund çiyayê tenûriyê heye. Di vî çiyayî de şikeftên kevnar hêjî hebûna xwe diparêzin. Tê gotin ku şêniyên herêmê ev şikeft ji bo gelek pêdiviyên xwe bikar anîne. Ev şikeft herwiha wekî stargeh jî hatine bikaranîn. Di destpêkê de me got ev gundê han hem bi dîroka xwe ya kevnar hem jî bi dewlemendiya xwezaya xwe perçeyeke ji bo hiştê ye. Ya rastî şêniyên gund ji ber ku ev gundê bedew baş nayê nasîn bêzarin. Bihar û havînan gelek kes ji bo bên vedanê berê xwe dine vî gundî, lêbelê piraniya wan şêniyên herêmê ne. Bi sed hezaran turîstên ku serdana Mêrdînê dikin hêj jî haya wan ji vî gundê xweş nîne. Lewma şêniyên herêmê dixwazin ku gundê wan bêtir bê nasîn û kesên dixwazin dema xwe li cihekê xweş derbas bikin werin gundê Emrûdê. Dîroka gundê Emrûd û xwezaya wê carekê din xweşiya welêt nîşanî me dide. Ganiya serê dehlê ku ji nava çar çiyayan derdikeve jîngehek ava dike li vî diyarî. Lêbelê em hê ji dîroka vî gundê bedew baş nizanin.
سەدەماوێژی ئەوەکو لڤێ هەرێمێ لێکۆلینەکە بەرفرە نەهاتیەکردن. هەروەها کۆلانێن ئارکۆلۆژیک ژێ هێشپێک نەهاتنە. ji bo dîroka vî gundî derkeve holê pêwistî bi lêkolîneke berfireh heye. Vaye Emrûda kevnar û dîrokî, êdî demaçûnê ye. Yên barê xwe anîbûna aşî, torbeyên arê xwe li pişta xwe kirin û xatir dixwazin. Yên hatibûn vê derê geleha Nemrûd, qesra bega, şikeftên tenûriyê, kaniya serê dehlê nas kirin û gelek kêfawan ji gundê Emrûd re hat.